هر سیاستمدارێکی کوردی ku qiblaوî ne Kurd û Kurdistan be wê winda bike. Selahattin Demirtaş siyasetmedarekî Kurdê naskir ye û di windakirina Kurdan di hilbijartinên 14 û 28 Gulanê de xwedî berpisyarî ye. Di sala 2007 de bu parlamenter û bu uslûb û karîzma xwe bal kişan ser xwe. Kurdên ji Qendîlê û helwesa dogmatîk û saliya PKK ya ku 40 salin heman tişî dibêje bêzar bûne li dora wî kom bûn. Yekem car li Bakurê Kurdistanê siyasetmedarek ji Öcalan bêhtir tê hezkirin. Ji bo vê yekê jî dem bi dem bertekên Öcalan û PKK kişandin ser xwe. Lê hem dewletê hem jî PKK dora Demirtaş girtin û xwestin vê karîzma wî ji berjewandiyên xwe re bikar bînin. Dikarîbû Kurdan li dora xwe bicivîne û bibe hêviyekî nû. Lêşûna ku vê bike wî xwe avête nav ziviroka Tirkbûnê de. Di siyaseta fedakirina Kurdan ji bo demokratîkbûna Tirkiyeyê de bû navê helî nasyar. Rûyê xwe ji Kurdan zêdetir ber bi Tirkan û çepên Tirkan ve ziviran. Di sala 2015 de Tirkiye ber bi guharîna sîstemê ve diçû. Di hevdeyê adara 2015 de dema ku hevserokê HDP bû di civîna grupa HDP de derketû û tenê wiha got em te nakin serok, em te nakin serok, em te nakin serok. Navenda vê polîtikaya ku Kurd bi Erdogan re kirî xwîndar û bi wan dayî windakirin Qendîl bû. Yê ku ev duruşme ji Demirtaş re peyda kirî jî parlamenterê HDP sirri Siraya Onderê Tirk bû. Êdî jî Demirtaş re peyvdariya van her du aliyan mabû. Ji wê demê û vir ve ev 8 salin hemû hewl ewin ku di navbera Kurdan û Erdogan kêşeyê bingin kêşeya xwîndarî. û di nava Kurdan da fikra eger Erdogan biçe di pirsgirêka Kurdan çareser bibe belav kir. Kêşeya Kurdan a siyasî girên kêşeya xwîndarî û neheş ku Kurd bi Erdogan re müzakere bikin û Kurd ber bi Kemalîstan ve xirikandin. Dema ku hind rewşenbîrên Kurd ev rewşrexne kirin û ji Kurdan re xwestin ku bi Erdogan re müzakereyê bikin, Demirtaş ji wan re wiha got. Yên ku dibêjin serokatiyê bidin û otonomiyê bistînin bila biborin. Em ji bo demokrasiyê tê dikoşin. Tenê ji bo Kurdan demokrasî nabe. Em ê bi hev re tekoşînê bidomînin. Em demokrasiyê ji bo tevahiya Tirkiyeyê dixwazin. Demokrasî tenê bi yek nasnameya nijadî naê avakirin. Van gotinên Demirtaş ji bo Kurdan serdemeke nebaş da dest pê kirin. Gotinên serokê partiyeke ku ji sedî not û nehî Kurdan ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd dengê xwe dane û baweriya xwe pê danî di rastiyê de tê wê wateyê ku pirsgirêka herî giring a Tirkiyeyê ne pirsgirêka Kurd e. Beriya pirsgirêka Kurd pirsgirêka demokrasiyê heye. Bi vî şêwazê axaftin û siyasetê pirsgirêka Kurdan xist bil lingan. Ji wê demê heta niha Kurdan bi hezaran zarokên xwe spardin axê. Di şerê xendekan da ku PKK û dewletê bi hev re organîze kiribû 11 bajarên qedîm yên Kurdan hatin wêrankirin. Kurdan li Bakurê Kurdistanê doza xwe winda kir. Yek ji berpisyarên vê pêvajoyê jî Selahattin Demirtaş e. Wî wisa difikirî ku bi tevmurvanî, xwendina helbestan û henekkirinê siyasetê dike. Niha dixuye ku wî hem xwe û hem Kurd avêtiye nava agir. Ew Tirkên ku ji bo demokratîzekirina wan Kurd hatin fedakirin di şeva 28 Gulanê da di xwepêşandanên pîrozbahiya Serokkomariya Erdogan da di qêrin û digotin ji selo ra sêdare. Lê navê selo ji bo xwe li berçavê Tirkan şirîn bike hatibû dîtin. Gava kevirek bi lingê leşkerên Tirk diket, Selo Başkan beriya serok erkanê dewletê xemgînî û sersaxiyê ji wan re dixwast. Selo bi çîrokên demokrasiyê mezin bû. Loma hê jî bextê Roma reş nas nake. Mînaka Demirtaş mînakekê ku divê hemû siyasetmedarê Kurd jê ders derbixin. Her Kurdê ku qibla wî ne Kurd û Kurdistan be ew mehkûmê windakirinê ye.